Ji ekranên Bir Haber Var dem baş temaşevanên hêja bi bernameyeke nû ya Rojeva Heftê em îro car din li pêşberê we ne. Pêşketin û geşedanên ku di nav vê hefteyê de qewimî em ê ji we re ragihînin gelo îro çi ser nav derketin pêş di nav vê hefteyê de. Pêşketinên vê hefteyê çi bûn? Mijara me ya sereke me hefteya borî bi we re parve kiribû. Me gotibû heta 24 Hezîran em ê hilbijartinan bigirin rojeva xwe û mijara sereke wê hilbijartin bi. Ji ber ku Van hilbijartinan ji bo hemû partiyan geleke girîng e û ji bo welatiyên Tirkiyê jî geleke girîng e. Hemû kesên nivîskar jî bi vê şekilê binav dikin, dibêjin van hilbijartinên ku bê lidarxistin wê qedera Tirkiyê diyar bike ango biguherîne. Ji bo vê yekê jî dibêjin hilbijartineke pir girîng e. Di derbarê hilbijartina ku heta 24 Hezîranê pêk bê çi qewimî, çi hat ber destê me, kîjan partî çi got em ê wê ji we re ragihînin, bi we re parve bikin. Her wiha em hinekî li ser HDP'ê rawestin ji ber ku HDP hem namzetê wê di girtîgehê de ye hem jî kampanya hilbijartinê bi zor û zehmetiyan bi rê ve dibe. Li du bajaran çi pêk hatibû li ser HDP'ê em ê wê jî ji we re ragihînin, bînin ser ekranê we û çend dîmenê me yê rengîn heye. Yek ji Rojava ye, yek jî ji bajarê Wanê ye. Em ê wî jî bi we re parve bikin. Wan dîmenên rengîn em ê bînin ser ekranê we. Lê rojeva me ya serekî hilbijartinên me got di 24 Hezîran de wê bê lidarxistin. Hem hilbijartinên Serokkomariyê hem jî hilbijartinên parlamentoyê wê bê lidarxistin. Gel wê biçin ser sindoqan û dengê xwe bidin. Ji niha de hemû partî dest bi xebatê xwe kiriye û lez û bez dibêjin em bigihêjin hilbijartinên 24 Hezîranê. Kîja partî ne ew? Du tifaqe ne, Tifaqa Cumhur û Tifaqa Millet HDP ji wan cuda ye. Ew bi tena serê xwe dikeve hilbijartinê. Ji xwe benda hilbijartinê ji bo tenê HDP derbasdar e. Wekî AKP, MHP û BBP Tifaqa Cumhur ava kirin û dikevin hilbijartinê. Ji alî Tifaqa Millet jî CHP, Îyî Partî, Demokrat Partî û Partiya Saadet bi hev re dikevin hilbijartinên giştî. Gelo kîjan partî çi got? Em wê ji we re ragihînin. Me got xebatê partiyan dom dike, kî bû namzed? Ji hilbijartina ji bo hilbijartinên Serokkomariyê şeş namzed di ber destê me ye û bikevin pêşwaziya hilbijartinê. Kî ne ew? Ji Tifaqa Cumhur, AKP, MHP û BBP. Bi namzetê Erdogan, Serokomar Erdogan dikevin hilbijartinan. Ji Tifaqa Millet jî CHP, Îyî Partî, Demokrat Partî û Partiya Saadet bi hev re tifaqek bi navê Millet ava dikirin û ew dikevin hilbijartinan. Lê vê Tifaqa Millet tenê ji bo giştiya parlamentoyê bi dest bixin li hev kirine. Her partiyek namzetê xwe nîşan da ji Tifaqa Millet. Kî ne ew? Ji partiya CHP Muharrem İnce, ji partiya Saadet Kemal Karamollaoğlu, ji partiya Îyî Meral Akşener bû namzetên partiyên xwe û bi tena serê xwe beşdarî hilbijartinan dibin ji bo serokatiya giştî bi dest bixin. Ji HDP tevlî van tifaqan nebû û bi tena serê xwe tevlî hilbijartinên parlamentoyê û serokkomariyê dibe. Namzetê HDP'ê jî Hevserokê berê yê HDP'ê ku niha di girtîgehê de ye Selahattin Demîrtaş e. Ji bo Demîrtaş bê berdan û wekî hemû namzetan xebatê xwe bi azadî bi cih bîne, ji bilî namzetê AKP'ê hemû namzetan daxwaza berdana wî kirin û gotin, ji bo berdana wî divê Demîrtaş bê berdan û kampanya hilbijartinê bi rê ve bibe. Ji bo berdana wî jî parêzeran serlêdan kir û daxwaz kir ku hemû namzetan Demîrtaş wan jî gotiye bira bê berdan, wan jî serlêdan kir û daxwaz kir ku bira Demîrtaş bê berdan. Lê serlêdana parêzeran ji aliyê dadgehê ve hate redkirin. Dadgehê daxwaza Tahliyeya Demîrtaş red kir. Li ser vê biryarê îcar parêzerên Demîrtaş ji bo tahliyeyê serî li Dadgeha Destûra Bingehîn a Tirkiyê dan. Li gel vê jî HDP kampanyaya xwe yê hilbijartinê didomîne. Vê heftê bi awayeke fermî dest bi kampanyaya xwe yê hilbijartinê kir. Piştî danasîna namzetan HDP ji ber girtîgeha Edirneyê ku niha serê kinayê wê hûn jî dibînin, ji ber girtîgeha Edirneyê dest bi kampanyaya xwe ya hilbijartinê kir. Hevseroka HDP'ê Pervîn Buldan li ser girtina li ser neberdana Demîrtaş gelek nirxandinan dike. Pervîn Buldan dibêje divê Demîrtaş bê berdan. Niha em Pervîn Buldan guhdar bikin ku wî jî gelek nirxandinan kiribû. Edirne'ye geldik. Edirne cezaevinde rehin olarak tutulan Cumhurbaşkanı adayımız Sayın Selahattin Demirtaş'la ilgili. görüşme talebimizi Adalet Bakanlığı'na bir hafta önce iletmemize rağmen bugün Sayın Demirtaş'la görüşme iznimize yanıt verilmediği gibi cezaevi önünde açıklama yapmamıza bile müsaade edilmedi. Bu bir utanç tablosudur. Sayın Demirtaş'la görüşmemize izin verilmemesi ayrıca bir utanç tablosudur. Sayın Demirtaş milyonların adayıdır. Sayın Demirtaş milyonların umududur. Sayın Demirtaş Halkların Demokratik Partisi'nin 6 milyon oy vermiş olan bir partinin Cumhurbaşkanı adayıdır. Evet, Sayın Demirtaş'ı dört duvar arasında rehin olarak tutabilirsiniz. Ancak Sayın Demirtaş'ı milyonların gönlünden ve yüreğinden asla silemeyeceksiniz. Korkunuz Sayın Demirtaş'ın cesaretinedir. Korkunuz Sayın Demirtaş'ın bu ülkeyi yönetim biçiminedir. İşte bundan korktuğunuz için bugün Sayın Demirtaş'ı cezaevinde rehin olarak tutuyorsunuz. Bunu herkesin bilmesi lazım. Biz Sayın Demirtaş'ı 24 Haziran akşamı bu cezaevinden çıkarmak üzere yola çıktık. Çalışmalarımızı bu doğrultuda yapıyoruz, yapmaya da devam edeceğiz. Buradan söz veriyoruz Sayın Demirtaş'a. 24 Haziran akşamı halkımız seni buradan halaylarla karşılayacak. Halaylarla seni o dört duvar arasından çıkaracak. Buradan en derin... Ekim'de taşınacak olan Atatürk Havalimanı'nın tamamında kuracağımız Buradan söz veriyoruz Sayın Demirtaş'a. 24 Haziran Belê me wek parve kir ji bo berdana Demîrtaş parêzeran serlêdan kiribû lê ev serlêdana parêzeran ji aliyê dadgehê ve hate redkirin. Piştê wê jî ji bo bê berdan Demîrtaş li dadgeha destûra bingehîn serlêdan hate kirin lê hêj bersiv nehatiye dayîn. Ka me di rojên pêş de binerin ger wê Demîrtaş bê berdan an na wê tevlî xebatên hilbijartinê bibe yan na wê di rojên pêş de diyar bibe lê gelek partî Gelek alî li dij vê derdikevin û dibêjin teqez namzetê serokomariyê bê berdan. Me got HDP li gel namzetê wî serokomariyê di girtîgehê bi hezaran endamê wî girtiye car din karê xwe barê xwe yê hilbijartinê didomîne. Lê dema ku van xebatê xwe didomîne rastê astengî û êrîşan jî tê. Çi bû ev? Li du bajaran, bajarên wekî Enqere û Amedê dema ku standên û buroyên HDP'ê hate vekirin rastê êrîşan hate. Li Enqerê nijadperestan hewl dan ku êrîşên standa HDP'ê bikin. Li Amedê jî dema ku buroya hilbijartinê hate vekirin polîsan hewl da def û zurnevanan ku lê dixistin bigirin bin çavan. Lê piştî hewldana wekîlan ew berdan lê ciwanekê girtin bin çavan. Em wan dîmenan bînin ser ekranê me. HDP'liler bu topraklarda nefes aldığı müddetçe sen başkan olamayacaksın. Sayın Recep Tayyip Erdoğan, seni başkan yaptırmayacağız, seni başkan yaptırmayacağız, seni başkan yaptırmayacağız. Piştî Enqerê û Amedê niha jî em ê bibin bajarê Kobanê ango Rojava. Li wê dera em ê dîmeneke bînin ser ekranê wê ji çi ye ew dîmenek? Kesên ku temen mezin ez bawer im vê dizanin ji ber ku kesên ku temenê wan piçûk e vê pîşeyê pir nizanin û hê jî hîn nebûne. Pîşeya rêşandina cilan yek ji pîşeyên herî kem yê jinên Kurd e. Jinan tê dibêjin pîsportiya xwe di vê de nîşan dide dema ku vê cilê çêdikirin. Lê ji ber pêşketina alavên pîşekariyê û fabrîqeyan niha ev pîşe ber bi tunebûnê ve diçe. Kesên ku vê pîşeyê bi kar tînin ango kesên ku cila direşînin çêdikin hejmara wan pir kêm e û tew tune ye. Ji wan yek li Rojava ye, li bajarê Kobanê ye. Dayikek bi navê Xanim Mehmûde 60 salî ye. Lê li gel pêşketina alavên fabrîqeyan tunebûna van alavan jî car din bi biryar e û dibêje ez ê çiqas destê min bê ez ê vê pîşeyê biparêzim û vê karê xwe bidomînim. Ji ber ku dibêje pîşeya reşandina cilan pîşeyeke ku ked dixwaze û divê tu xwe di vê pîşeyê de nîşan bidî û xwedî lê derbikevî. Dayika xanim vê yekê nîşan daye û kesên ku girtine jî vê dîmenê niha em ê bînin ser ekranê we ku çawa ew cil tê çêdikin û dayika xanim behsa vê yekê dike. Hîn xwestiyo min bî bû ke ku mola me nota dizîn hîn kerê wî di hundir dû. Berê me herî dirist, bo dido. Me çiwal dikirin, me polos dikirin, bînê niha xalî tiştin nebû. Ê no çoketan tîne, vedireşîne, bo didine, dikine nemozlixe. Polosan me terkondiye, em êdî nakin. Xalî hene em polosan nakin. Tiştî hazirî pire, mo çira xwe biezivîne. Ezab nadine xwe. Ferqê xwe û tê ew mê qedîm e, yanî me wan do nekiriye, em karê xwe yê qedîm dikine, ê xwe yê berê dikine. Meronî rind e, merî jê hez dike. Qîza te tev nekirino, teşî nekirino, yanî eyb e ke heta yê. Di nêrî hinek tê dibê moda nemayê. Ez ê na yekê qut kim we dibûne bixwazin dibê erê we. Ê hûn çira bê moda nemayê? Ma moda van mayê tu. Edê xwe sikê paşî pê gereg e. Beş pê gereg e. Vot dorkî çîno pê gereg e. Qoç pê gereg e. Bûzgur pê gereg e. Vo dorgur e, vo jî dorpişt e. Ê qoçî xezala tê vo motkê çi bikine tişt bikine. Ji berê de qoçî xez. Hînê ê diya min e, ê pîka min e, ê kê ye. Ji mêj. Piştî Kobanê niha jî em ê biçin Serhedê, em ê biçin bajarê Wanê, em ê ji Wanê dîmeneke rengîn bînin ser ekranê û ez bawer im hemû kes vî dîmenê ji nêz ve zanê. Ji ber ku kesên ku çûye Wanê ango neçûye Wanê jî dîmenan ji nûçeyan ji vê agahdar e. Încî Kafalî ango Masîn Gola Wanê ku bi şeklê bi kurdî tê binavkirin. Dema demsala koça wan dest pê kiriye. Çawa koç dikin? Ji ava soda dijîn ev masiyên di golê de ji ava soda ber bi ava şêrîn ve koç dikin. Demsala wan jî dest pê kiriye. Lê dema ku Încî Kafalî ber bi koçberiyê ve diçe ango koçê ji bo ava şêrîn koç dike ji bo deverên ava şêrîn li hemberî pelan li ber xwe dide wan dîmenan jî ji aliyê Ajansa Mezopotamyayê ve hate kişandin. Zilamek heye li wê dira temenê wî nêzîkî 60 salî ye behsa koça wan dike. Lê dema behsa koça wan dike jî peyvên girîng, peyvên xweş, peyvên rengîn tîne ziman. Niha em we bibin Wanê û bibin koça Încî Kafalê ku ku çawa koç dikin û sedema wan çi ye? Ez 68 salî me. Ez devamlî dihatime mesiya me mesî digirtin. Çünkü ew ka me debara me jî qismekî wî mesî ye. Mesî di min sebeta de me digirtin wextîle. Yalnız eva mesiyê Erdîşê du çema da tê. Eva çemê Delîçayê de tê ya jî çemê Geliyê Zîlatê de tê. Her du kada jî dertê. Ji bo xercê xwe dane bona ku mesela cûjikê wan çêbin. Yani ew ke wan çêbin ji bona wê tên derkevina ava temîz, ava tahir. Esas vira Alaska heye, Amerîkayê de Alaska heye. Dewra mesela masî ew kene, navê wan çi dibêjin masî ku şêr dixwe, hirç dixwin. Somon. Eva jî benzerê somonê ye. Alaskayê de ça hirç dihatin mesela wan somona dixwarin. 40 sal ewiltir, 50 sal ewiltir jî vira geliyê Kertîsê heye. Dor de 20 heb hirç hebûn, hirç. Wan jî êvarê dihatin sevan zanga sekirî van mesiya dixwarin. Feqet miletê me bilinca wan tine lê de wan tev wan hirçana kuştin, hirçê geliyê Kertîsê. Wata ku ewna kuştin tabî kî çem biha maye. Esas berê Alaska bû vira. Mesela hirçê gewr hene yê me dihatine vira anî van mesiya xwe davêtin wana jî dixwarin. Feqet Ew her çi hatine kuştinê. Em doxa bilîmciyê me tine ne, male sev ew hatine kuştinê. Navê mesiyê bi Tirkî dibêjin kefal ama em mesela mehalî zimanê me Kurdî em dibêjin mesiyê gola Wanê. Em wisa dibêjin. Mesîkî zaf zaf xweş e, zaf jî yanî lezzeta wê heye. Heta Ermenî ku vira çûne jî li wê derê di nexşê xalîça de fotografa gola Wanê mesiya çêdikin. Hê jî hesretiya wana bi vî mesiyê heye. Berî temaşan hêja hevalek li wê ku ji behsa koça Încî Kafarî dike û dibêje navê wan ne Încî Kafarî navê wan Masî Gola Wanê ye û em vê şeklê bi nav dikin û wan dişibîne somonên Alaskayê. Rastî jî balkêş bû ev yek ji ber ku dibêje li wê dira hir çawa dihat û somonan dixwar li vê dira jî ev hebû lê hemû hirçan kuştin û ji bo vê yekê ekosîstema wê dira guherandin bi vê şeklê mînakê xwe jî dide rastî jî. Em vê nûçeya rengîn bultena xwe ya bultena xwina vê hefteyê jî bi dawî dikin heta hefteya bê me carê din li pêşberî wê bin. Bibin nava xêrî xweşiyê de êvar baş.